Navê min Îsmaîl Tahir Dahir e, marûf Muhendis Kawe. Xelkê gundê Mehîdê me. Dê bavê min li gundî bûn, li gundê ez ê peyda bûm. Bavê min cotyar bû û gundê me de dê bavê min her du gelek marûf bûn ku xêrxwaz in û û gel mirovê xwe baş bûn û muhterem bûn û hemî gava Kabirekî mutedeyîn bû, bû şûlê xwe û evî xwe gelek muxlis bûn û dêka min gelek geriya bû ya dinya dîtî bû, ne wekî jinkê wî wextî bû. Yanî gundî hemiyê pisyarê xwe pê dikirin, pisyarê îctîmaî û evê dî gelek jina pisyarê xwe pê dikirin. Dîsan bavê min jî mirovekê yê muhterem bû gelek nav xelkî de, yê xêrxwaz bû, gelek mesleheta yanî mesleheta wan ve girêdayî bû, yê gelek bêmuşkîle bûn û Ez eyalê we yê şeşê me, şeşê me. Bavê min pênc kur û kiçek hebûn. Ez yê hemî ya biçiktirê me. Yê dî hemî ji min meztir bûn. Û taban li gundî ez ya dî me ser dinyayê mehîdî. Bavê min dayî min ez tewcîh dikirim ku nav cemaeta darên me xwarê biaxivim, yê beşdariyê çûda de bikim. Ez pêkê şermîn bûm. Ewî hez nedikir ez yê şermîn bim. Ewî digot min çênabî tê şermîn bî. Ewî hez dikir dayî min ez beşdariya meclisa bikim û biaxivim û Harîkariya xelkî bikim û ewî wesa diviya ez yê wesanê bam. Û bi rastî jî ewî diviya ez wekî wî bam. Ew gelekî xêrxwaz bû. Diviya ez jî wekî wî xêrxwaz bim, mesleheta alemê de bim. Daîma ez tewcîh dikirim bi usûlê baş û taban diyanet jî bam gelekî mutedeyîn bû û daîma hez kir ez gelekî mutedeyîn bim. Hez kir ez bibime feqe jî bes ez min gotê diçime medresê wî wextê de. Devera me hemiyê xwîndingeh lê nebûn. Neke bes li gundê me, hemî devera me li wê vê Amediyê, şerqê Amediyê çi xwîndingeh nebûn wextê ez çûme medresê. Taban min ez birayê biçiktirê me di malê de. Birayê min yê mezin wextê xwe de feqe bû û bibû sala 59ê wextê Ebdulkerîm Qasim hatiye ser hukmî û viya Iraqê pêş bêxîtin. Mala hemî ev ê ku zîrek û ew ê dî îmtihanek pê kir. Ew ê dî nacih bûn birine dewrekê li mîsal şeş heyva kirine mielim. Ji birayê min jî êk ji wan bû ku sala 59ê çûye dewrê li mîsal. Û sala şêstê yê bûye mielim li Kanî Masê. Ev ê tesîr ser me hemiya hebû ku di wî wextî de êk li menteqê bibîte mielim û meaş hebîtin. Bû mala me hemiya yanî wekî piştevanekî bû, wekî mesderekî meîşetî jî bû heta hedekî û wekî mesderekî hondûçûnê û îtîsalê û gel xelkî ewana jî yanî tesîr ser me hemiya hebû ev ê. Birayê min yê mezin tenê xwendî wekî feqe û resmî ew ê dî. Êdî jî hez kir bixînin bes po Bi zirûfê di wextê de wextê de îhtîmal e bo malê zêdetir şûlêt gundî fer bûn û yanî muhîm bûn û ew bûn. Eger birayê min yê mezin gel necira behs dikir. Got xwe ez wextê ez çûm ku dime feqe tabî hat bî bakir ma bûbû feqe. Gotî zêdetir dêhika min muşecca bû ku biçim bixînim. Bavê min hez kir ku harîkariya wî bike çimkî kurê mezin bû diya harîkariyê bike şûla bike. Got bes dêka min gelek ew muşecca bû ku biçim bixînim. Got bila şûl ne muşkîle ne bila şûl wesanê bin. Di wî wextî de. Ev sala 47ê bû teb'an. Sala 47ê ku birê min çûbû ber feqatiyê û piştî heyamekê feqatiyê kirî û çûye eskeriyê û piştî hingî sala 59ê bûye mielim. Sala 59ê çûye dewrê, sala 60ê bûye mielim û ewil tayîna wî sala 60ê li Kanî Masê bû. Wextê Kanî Masê tayîn bûy ez hingî ez û dêkê xwe çûne nik bîr Kanî Masê. Em çûne nik li Kanî Masê. Bîram tê de wextê ku em zivirîn ever Kanî Masê. Wextê em çûn bîram nehate bes wextê em li Kanî Masê zivirîn bi gundî bîram tê de wextê ez sêstirê siyar bûm û hatî hatîne û geştine gundî. Ev nisbet medresê wê dîka çanê bû. Û piştî hingî taban birayê min hate girtin. Şoreşê dest pê kir. Salên salekê dewam kir. Piştî hingî sala 61ê şoreşê dest pê kir. Birayê min jî hizbî bû, yê neşid bû nav hizbê de. Ya pêncê êk sala 61ê hate girtin. Salekê sicnê dabû. Piştî salekê şinî hate berdan. Wextê hatiye berdan jî taban wextê hatiye girtin min nezanî ku hatiye girtin. Çimkî ez yê biçîk bû min ew fam nedikir. Bes wextê hatiye berdan bîra min tê de wextê hatiye berdan. Em carekê mal rîniştî bûn. Zivistan bû em rîniştî bûn. Me dît du sê biçîkekê yanî teqrîben 10-12 salî ne bi şekilekê tebîî hatine jûr ve, taprap kirin hatine jûr ve. Û wê teserifê, wê teserifê dêkan biçekê bo tişa aciz bû ku êk ne tebîî bêtin. Min dît dêka min aciz nebû. Wê wexta tine jûr ve. Û bilakes di wextê de hindek hindek hêk danê û çûn. Min nezanî ku mesele çi bû. Roja paşê çi dikim zanî ku birê birê min sicnê berday. Wextê weke geştiya gundî şinî ku bizanî berdi û ew mizgîniyê bînin. Ev er hinkî bîra min tê ve. Û taban piştî hinkî birayê min fesel bûn me der ebedî. Yani dewamê fesel kir. Wezîfê fesel bû. Hate gundî wekî kadirê hizbê şû dike gel partî û teqrîben heta sala 64-ê. 64-ê wextê ku înşiqaq çêbû û nav hizbê de Hindek hatine xwarê û hindek çûne Îranê û ew êdî ew êdî kadirê hizbî. Ew ew jî şivan bû ku hatiye xwarê hate ser wezîfê xwe. Hate ser wezîfê xwe dîsan sala 64-ê bû midîrê medresa Bêsifkê. Carek êdî ez û dê ku xwe çûn tamen biçikê wî nemabûn, biçikê birayê min emrê Xwedê kiribûn, kiçek û kurek hebûn. Ez û dê ku xwe û kiç û kurê wî û birazekê min ji gel me bû. Navê Îbrahîm bû. Em çûne Bêsifkê. Li wê rê ez çûme medresê sala 65 bû. 64 û 5 bû. Bes 66 vira negehiştin. Biz de roja 31 12 64 em çûne Bêsifkê. Min 65 dest xwendinê kir. Û îmtihana nîva salê jî me kir. Bîra min tê de ve meadelê min nîva salê 59 bû. Heft ders bûn. 59 bû evdî mecmûê min. 59 bû. Medrese xilas nebû, teqrîben bû heyva sê çar. Birayê min çû evê dî bînîtin, çû maaşê mielima bînîtin. Hate mangêşkê bîya şer û evê dî dinya nexweş bû, neçe bê def bê sifkê careka dîtir. Dîsa medrese lexw bû ve û medrese hêla ve. Em çûne gundî. Ew jî hate Duhokê û hate Mîsil. Piştî du salê dî şinî em hatine seredana birayê min. Taban me exbaretî em jêk vebiriyan, exbaret me age jê nebû. Piştî cara ku jî hat bivgirtin teqrîben sed roja yê sicnê de bû 65-ê. Paşê piştî hingî cara ku yê derkeftiye ve sicnê yê biye yê çêf sazî xwe gundekî gotê Şêx Mihemed rex Badûşê ve. Belê. Belê. Dîsan piştî du sala ez gelekî xwe çûme seredana wî. Dîsan piştî nîva salê bû, sala 67-ê. Ez jî çûme medresê li wêrê sefa yekem li wêrê xwendî û ez her piştî nîva salê ez ê çûm bes ez bime ewil jî ser medresê çimkî min xelfiyek hebû berê bêsifkî min xwendibû. Ez yê baş bû medresê li wêrê ez bûme ewil jî piştî me derece wergirtî. Ev merhela yekê. Merhela duwê Taban hovîna çûmenek babê xwe li gundî. Heywa deh wextê medrese vedibûn ez sal mefnek birayê xwe. Safa sala paşê birayê min nexil bi gundekî digotê xerab ber vê govê li ber serdê keftî ez bêjim sedda mîsil. Birayê min çû wêrê ez wêrê safa duwê min wêrê xwendî pola duwê xerab ber. Wêrê jî taban ez ewilê salê çûm heta duyê salê û ez gelekê baş bûm ez wêrê jî ewil bûm. Ev bûye sala 68-ê Be'sî hatine ser hukmî hindek piçekê înfîtahek çêbû gel gunda ewana. Medrese li Spîndarê vekir nêzîkê gundê me bû Spîndara Amêdiyê. Pola siyê ez çûme Spîndarê min xwend. Mala dost mameka min wêrê min xwend. Wêrê jî dîsan ez gelekê yanî gelekî mutemeyîz bûm gel hevalê xwe medresê. Wêrê jî ez her bûme ewil. Sala paştir birayê min nexil bû gundekî li nav şebeka digotê Tilyare. Û Tilyare gundê ku wî medrese wî lê du merhele lê bûn. Merhela duyê û siyê lê bûn. Merhela çorê li gundekê dî û rexê ve. Ez çûme wî bes ez min hat çûn dikir bû gundekê dî digotê Orta Xirab. Nêzîkê Zihûre vê gavê. Belê. Sefa çorê min wêrê xwend, wêrê jî ez her ewil bûm. Pola pêncê ez çûme Amêdiyê mala mirvekî me digotê Ebdulgefûr Xezîrê birayê min bû. Min ez sê sala li mala wî bûm. Pola pêncê îptidayiyê û şeşê îptidayiyê û êkê mutewesitê min wêrê dixwendîn. Her sê sala cih Amêdiyê ewil bûm. Xwedê mamosteyê îptidayiyê merhela êkê îptidayiyê heta teqrîben pêncê hind hevalînî gel me nebû yextî mamostayê. Hacizekê nefsî hebû beyna telebeyê û mamostayê. Bes bîra min tê deve sava şeşê îptidayiyê li Amêdiyê mamostayekî ders gotina min navê wî Sedîq bû. Sedîq Mihemed Nasir. Kurê wî jî vê gavê mihendisê hevalê min e. Ez û kurê wî jî şubekê de bûyn. Ew jî gelek teşcîa min dikir û gelek ez diviya. Û gote kurê xwe piştî dewamê jî gel kesê negere gel wî bigere da tu jî da ew tu ew dixînî din da tu jî wekî wê zîrek bî ew dikir. Min jî nezanî ku ya gote kurê xwe. Kurê wî di sêwdeke gel min digeriya paşînkê gote babê xwe gote ez gel wî bigerim ez dê saqa dim çi ew naxênî din. Hema xwendinay ew e ya medresê. Û ewî ewî gelek teşcîa min dikir. Û nik taleba jî gelek me xizmet kirin. Bo min yanî heta vê govê jî ez nas heta berî 9 sala ku 6 7 sala ku ez çûma mala wî her ez diviyam û û carekî hata malbendî jî xurfa Sedîq Elî nişte xwarê. Got 6 7 hevalekê me wêrê bûn Sedîq Elî jî wêrê bû. Got Sedîq Elî min 40 sala dersê digotîn heta ez te xwat bûm. Wa 40 sala wekî vî talebeyê zîrek min nedîtîne li malbendî. Ewî rastî gelek tecî amid kir. Wextê min teqdîmî sinaê jî kirî Dîsan min fayla xwe ber teqdîm kir û min davê û esad me ve ser cisrê belediyê bonike beledî nemaye bes cisrê may. Belê wêrê ez dîtim. Gote min te çi kir? Min gotê wala min teqdîmê sinayê got rast qebîl nakem. Got ez qebîl nakem û tu lazim e biçiye ewê dî edadiyê bixînî û çî biye doktor û çi tibê û çi kuliyê dî bidet baştîn tib nebîtin. Û ez zanim ku dem tu ger ber feqîriyê diçî û ber nahya madî ewana. Bes va sê sala çavê tu qetîne, camîeyên xwe xesadê hey, dê te çi muşkîle nabin. Bes bi rastî min guhê xwe nedayê, min got dê seyda bibûre rast bû dê her min teqdîmê sînayê kirî û dê berdewam bim ser sînayê. Ez çima sînayê. Li gundê me taban medresê lê nebûn, menteqa me lê nebûn. Amêdiyê lê bû. Amêdiyê jî sê sal ez mala mirovekê me bûm. Taban Her zehmet bû. Ez çûme mala nik birayê xwe, birayê min Mîsil bû. Muellim bû li Mîsil. Ez ji ber hindê merhela duyê mutewesitê û siyê mutewesitê ez Mîsil bûm mala birayê xwe bûm. Wêrê xwend mala birayê xwe wana. 75 po piştî şoreş nemay û min merhela siyê xilas kiribû. Muedelê min 84 bû. Ez hatime piştî min teqdîm ez çûme gundî heta utla xilas bûy. Piştî utlê ez hatim min teqdîmî sinayê kir hatime Duhokê min xwend. 75 ez hatime Duhokê. Çûna sinayê min xwendî. Wexta çûna sinayê bixînim jî dîsan zewqa min her ser edadiyê bû. Min diviya biçime edadiyê çime kulliya ku baştir. Îhtîmale gelek cara min zewqa min tibê de bî tu wextî de. Bes po ber meselê madî û ewana ez nedişiyam çime edadiyê. Ez çûme nik midîrê mesawiyê yê edadiyê min got Seyda ruxset e ez bême vêrê jî bixînim ez telebê sinayê me sinayê jî bixînim û vêrê jî bixînim. Gote min ma dê çawa dê her du koşeyî tehzîr key nacih bî. Min got ez dê bi şertekî him. Gote min fermo çi şert e? Min got ez li sinayê jî derkevim ewil vêrê jî derkevim ewil. Gote min medelê te çend e? Min jî got 84 84 e yê mutewesitê. Got wela tu şêy. Taban wextî de îhtîmal 84 dihokê nebît wê salê de. Gote min tu şêy. Got bes bêje midîrê xwe ke qana nebît ez ê qana hem. Ez çûm gote midîrê xwe ya sinayê. Piştî du sê rojeke cewab da min gote min ne çênabîtin. Qanûn qebîl nakedin. Ez mecbûr bûm hema sînae xwend. Di wî wextî de wextê em sînayê bi rastî em gelek gelek cidî bûn xwendinê û gelek îhtîmam pê dihate kirin û midîrê me daymen kor û kobûna we da dibêjite me her cîhazekî hewe bihîst bîtin nebîtin bêjine min ez ê bihewe bînim cîhazê eleqe bi kehrebê ve hebîtin. Gelek îhtîmam hebû û mesrefeke mezin sînayê dihate kirin û dewame karê ku pêk dihate kirin û sê dersa sê roja me nazarî dixwend heftiyê û sê roja jî emelî me dixwend û emelî hem nazarî gelek cidî bû Gelek îhtîmam pê dihate kirin û hem emelî jî hem tişt ber destê me hebû gelek îhtîmam pê dihate kirin dewameke mezbût me dikir û muderis jî heta hedekî cidî bûn wekî vê gavê wextê xwe nedibûrand yanî gelek gelek cidî bûn îhtîmala hesab jî fira hebîtin bes bo ew exlaqê ku wî wextî heye îhtîmala vê gavê ew exlaq nemabît ew îhtîmam nemabîtin bi xelkî bo wî wextî de zurûfê alemê jî îqtisadî Êdî baş bûn êdî mamosta ewana. Ew jî îhtîmal tesîra xwe hebîtin. Wî co xwendin gelek bi rêk û pêkî bi rê ve çû û gelek baş bû. Midîrê me yê wî wextî de Ramadan Elî Seîd bû. Ramadan Seîd Elî bû. Yê malê nûsî bû. Ê tîtê mezin bûbû. Serê tîtê hesab bû. Mirovekê gelek gelekî cidî bû. Gelekî bes gelekî êdî mucamele û mucamele nedikir gel teleba. Kenî wa kenî nebû. Hema hemî gavê cidî bû. Gelekî di mesleheta medresê de bû û şev û roj xem xema medresê dixwar. Em qismê daxilî bûn. Gelek car şevê jî ditanî me ku em çi dikin çi nakin. Yanî mutabeyeke cidî bû medresê dikir û bi rêvebirina medresê. Yanî bi rastî xelkê wekî wî cidî gelek kêm bûn wî wextî de jî. Yanî vê gavê her nînin bes wî wextî de jî gelek gelek kêm bûn. Yanî însanekê gelekê yê esabî bû bes gelekê muhterem bû gelekê cidî jî bû. Yê esabî wekî yekî muxalefet kiribû. Bes yê muxalefet nekiribû yê gelekê baş bû digel de. Û mamoste jî bi rastî cidî bûn di rêk û pêk bûn. Mamoste bîra min tê de ve mamosteyê ku fîzîk digote me navê wî Behmûd bû, Fala bû. Gelekê zîrek bû. Ew mamosteyê ku yekî erebî digote me, her muawin mudirê medresê bû, erebî digote me. Erebiya wî geleka mezbît nebû, gelek cara bîra min tê de ve carekê şerek ser sabûreyê nivîsî, gotî vê şerê erab bikin. Wala ewî jî erab kiribû me. Ê kat gotê Seyda mudiriyê got bila bê te fêrê. Gote min tu rabe bo teleba bêje, red ke û heta ez tê me ve. Min jî gotê pa Seydeke min xelet kir. Gote min wala ke te xelet kir pa merceyê me tu yî pa xilas. Henî fi'len jî gelek car pirsiyara min dikir bi erebiyê, qewaidê. Ewî. Wekî hevalekî bû li gel me. Dîsa nêv li emelî du sê mamosteyekê di emelî me hebûn. Yek ji Husameddîn bû, yek Elî Ehmed bû, yek Kûremarkî bû, yek Elî Mecîd bû, yê Kanîlanî bû, yek Seydê Mihemed Zekir vê govê jî yê Sox e. Talebe bûn berî me, piştî texerec bû hat ders gotine me. Gelek cidî bûn û gelek muhterem jî bûn gel me. Dîmayê heyva sê em Mîsil bûn, dîmayê heyva sê yekê niyasê me li Amêdiyê hate mala me li Mîsil. 75ê belê. Berî ku em bizanin ku Kurd yê faşil bûn. Berî ku em bizanin. Me wî me li wî zanî. Îhtîmala 22ê sê bû, 21ê sê bû. Yani ew wext bû teqrîben. Navê Cemal bû, hevlingê birayê min bû. Gotî wala hereke faşil bû û kes pêşmerge hinek çûne Îranê û hinekê xwe teslîm dikin û ez jî hatime hosta seredan hatîm. Me jî pisyara mal lê kir û ew dêkê ku çawa ne. Min dizanî ku dêka min emrê xwe dê kirî di wî wextî de. Wala min jî gote birayê xwe ez dê çime gundî çime gundî seka mir bina dêhme ve gote min bilanê. Hindek mesref da min û ez hatime Duhokê. Duhokê jî min hindek xelk dîtin ewê dî mirovê di me niyas û ewê dî ku hodên xwe teslîm kiribû. Taban şikilekê am xelkê aciz bû, xelkê bêzewa bû. Demekê xwe teslîm kir. Min wextê em ber lîwayê jî borîn, min dît nêzîkê sed du sed kesek hat rêniştî bûn. Tivengê xwe teslîm kiribûn. Çewerê hindê bûn hindek pare didane alemê û ew jî parê xwe werbigirin û biçine malê xwe. Ez çûme gundî. Tama şevê çûme Amêdiyê piştî hingî çûme gundî roja paştir. Li gundî jî ez çûm birêz min kes mal nebûn. Tama du birêz min pêşmergê fi'lî bûn. Yekî jî her derve bû tiveng hebû bes ne pêşmergê li cebha ewana bû. Yê mezin navê Abdullah bû û yê dî Mihemed e nûke jê sax e û yê dî jî yê biçiktirê jî Ehmed bû ji min mubaşereten ji min meztir bû. Abdullah û Mihemed çûbûne minteqa Zêbarê dûrê re çûbûne Akirê tivengê xwe teslîm kiribûn. Ew hindek xelkê Zêbarê ewa dinasîn. Diyan rêka wa biçin. Çimkî wextê heyekî diviya xwe bi yekî ve girêda ku biçekê hêz û quwet hebîtin. Û Ehmed birayê min yê Şemiya biçiktirê yê ji min master mubaşereten ew çûbû Îranê. Qele'dizê pêşmerge bû, çûbû Îranê hiç nehatibû ve. Ez jî di ser rojeke min gundî mam. Bê ku hiç kesekî ji birayê xwe bibînim. Dûra ku dezivirîm him çûme medresê Mîsil. Bes bavê min tenê mal bû. Bavê min û mirvê me dîtir. Zêdetir qiyada gundî, gundê me qiyada gundî zêdetir şûlê di gundî rabû mala me dikirin. Hizbiyatî sala 58ê birayê min ya înayê gundî Mela Hecî ew jî hemiya masterê. Ew hemî dikirîne hizbî û hemî ew dî hizbê vegirê dayîn û berê odaya Kurdînî ewana. Ewî sala 58ê dest pê kiribû û mesûlê gundî bû yê hizbî jî heta hatiye girtin. Heta hatiye girtin û ew mesûlê hizbî bû endamê rêkxirawa menteqê jî bû. Piştîngî çûye ser wezîfeyê. Zêdetir yê ku hizbetî kirî û mesûlê gundî de birayê min Abdullah bû. Bi Sidîfê re. Ew mesûlê gundî bû. Bes pêşmerge nebûn ama bes hizbî bûn û şûlê hizbê dikirin û pêşmerge bîra min tê gelek hatine gundî û xwarin û vexwarinê wan ew hemî wat kirin. Mesûlê gundî yê hizbî zêdetir Abdullah bû. Heta sala 66ê Abdullah bi resmî emrê wî wî wextî de nêzîkî 28 saleke bûye. Bi resmî bûye muxtar jî, muxtarê gundî jî. Her wî dikirin û sala pêncî sala 69ê şinî got tifengê helgirtîn pênc kes ji wan tifengê helgirtîn her mesûlê we dîsan Abdullah bû birayê min Abdullah bû taban nemaye ew jî hatiye edam kirin ew jî nemaye ew mesûlê wan bû û salê 74ê û pênc wextê destjarî jî kirîn dîsan mirovêt me barabtirî her gel Abdullahî bûn û ew mesûlê gundî bû. Yê dîtir eke yek çû di erdekê jî gel mirovekê xwe, xizmekê xwe ne em wekî neferê çû kes mesûl nebûye gundî. Ma erda Abdullahî kes mesûl nebûye. Taban ez gundî nebûm, ez li Îranê bûm. Bes piştî hingî min nizanî ku sala 88ê heftê heyva çar Wan gund ber de bû çû bîne tehtekê ber gundî de çû bîne wêrê mal xwe biribûne wêrê gele ew gund gelekî nêzîkê Dêrelûkê bû. Belê neşiyan hemî gund hemî neşiyan Dêrelû wê gundî bin. Yê pişekê ji gundî dîr keftî teqrîben du sê kîlometreke çûne pişt tehtê. Malê xwe biribûne wêrê. Bes heywanê tol gundî bûn. Roja heftê çar yê hatîn ew kurê pisamekê me yê biçîk bû teqrîben neh deh salî bû. Yê hatîn ku di heywana berden. We jî nezaniye rexê di gundî caşa û ewayê tawax kirî. Ew jî digeştine gundî de yê gozikê yê gundê nelivin û arbîciyek jî li gundî de birîndar jî bûbû. Ew jî bê sîleh bûn ama tona heywan hatibûn. Wala girtî gel xwe taban yê gotiye hikûmetê jî ev me şerê kirî û ev ê birîndar bû tifengek jî îno bû wan gel xwe. Got ev ê tifenga wî ye û şerê me yê kirî û me yê girtî me yê înoyê. Yê îna direlûkê teslîm kirî. Wa jî neqil kiriye Zaxo, Zaka çi firqe bû çi bû li Zaxo. Piştîngê biriye Kerkûk, Kerkûk jî yek ji rêxistinên me yê di partîgel yê Sîrûçî bû. Hate Îranê gote min tu birayê Abdullah min gote belê gote ez ev 35 roja pêk vebûm êdî li Kerkûkê. Û piştî gotê hewaleyî mehkema tewre kirî li Bexda û Piştî wextê hatiye girtin û yanî ew wextê hatiye girtin û heta dî maye kes mirovê me nedîtiye. Yanî nîşa kesê nedaye, kesê mirovê me nedîtiye. Û bergeriyan jî çêbûy fayde nekiriye. Walla ez bizabin nizanim tesîra çi ye bes xelkê gundê me hîdê zêdetir bê muşkîle bûn. Zêdetir serê wan şûlê wan rabû. Mayê xwe şûlê ew dî nedikir. Û cidî bûn hemî şûla. Îca êk çi felahetî kir bot cidî bûn, çi çi wana ew şûl ew dî wezîfeyek hebot cidî bûn, çi xwend bot cidî bûn. Îhtîmal evê tesîra xwe bi cidiyeta wan a û mayê xwe şûlê dîtirê nedikir dewr bera gelek yanî têkhelî şûlê dîtirê nedibûn. Yanî gelek bê muşkîle bûn bo alemê. Kîrê şûl kiribû xelkî hecê dikir çimkî muşkîlçî nebû yanî xelkê gundî gelek gelek kêm hebûn ku muşkîlçî bûn. Wan fişkilekî am cidî bûn bi şûlî û serê we şûlê we re bû û muxlis bûn bi şûlê xwe. Îca îhtîmala ev e sebeb bîtin ku eke çûbîne xwendinê jî serkeftî bûyne û weke wezîfek jî hebû dîsan cidî bûyne. Îhtîmala îxlasa wan, cidiyeta wan tesîra hindê bîtin. Te rastî divê Abdullahê gelek şûlê xwe nedigotin. Bes min dizanî, xelkî zêdetir min dizanî. Misalî mecmueyeka pêşmerga hendek şo bê sîleh jî bûn. Hatibûne gundê Spîndarê. Paşê hatibûne gundê Spîndarê nêzîkê me ye. Paşê hatibûne Geliyê Mehîdê. Du bi tenê hatibûne gundî. Ew taban berê hinkî taban her dîsan Abdullah negotiye min bes piştî hinkî min ji xelkê zanî. Du ji wan wekî kiryarê heywana ewana xwesta xwe nîşa da û hatibûn pisyara Abdullahê kiribû. Paşê piştî hinkî gotiye gotiye em gelek em gelekî me zad vêtin. Û horîkarî me bikin me bigehîne menteqa horîkê û biyoyê wara. Ewan jî zad bû tertîp kiribû û birayê min û taban Abdullah gelek ji gundî dernedikeft û ku çimkî hemî got berçavê xelkî bû êdî şû xelkî dikirin. Birayê min û xizmekê xwe gel wan firê kirin piştî bû zadê wan ew tertîp kirîn û gihandine horîkê wê ve heta gihandine menteqa biyoyê û çûn bo navzêbariya. Piştî hingî min zanî ku ewan Abdurrahman Şengarî digel dabû û hindek ew jî kurasek ew dî El-Îttihad El-Îttihad El-Wetanî Kurdistanî lîma da. Ew hingî digel wa dabû dabû vê min ew hingî wî wextê da xwendibû. Ne ne ma ve sebebekê hera reîsî ev e bû ku ez muhtacî para bûm bo xwendinê. Ço me edadiyê çi harîkarî nebûn ji hikûmetê û mala me jî gelek mutemekin nebûn ku dihokê bixînim û îhtîmalê ser parê dewam bikim bi zehmet bû mala me jî. Ji ber de çima sînayê çimkî wan min xesat dan sala ewilî ku 12 dînar bûn heta çûne wêrê hêdê dê zêde bûn heta ez xelas bûm bibûne 16 dînar. Û ew pare parekî bû wê wextê de parekî baş bû têra yanî yekek pîjekê destê xwe girt bû têra me dikir. Ji ev e sebebê here reîsî bû ku ez çûme Sînayê. Eger zewqa min ser ilmî bû zêdetir ser tib û hendese û wana bû. Ser tibê zêdetir. Bes nebûna îmkaniyata nebûna ew ê dî ku mala me jî dîr bûn bajêrî ez mecbûr bûm çima Sînayê. Taban ev ê Abdullah Sînayê bixînîtin gelek mecbûr pêş wî vekirî nînin ku biçîtê. Êk kulliyê hebû ku bişiya biçîtê ew jî ku ew dî navê Qismul Muderrisîn Sînayîn bûn bes xerîcî tu dibûne muhendis. Bes ez çûm çime wêrê û meheda. Mehed jî wî wextî do 6-7 mehedek bûn Iraqê de. Û bes ev mecale hebûn bo xerîca Sînayê. Me jî îxtiyara ewilî ku kir ku ew dî kulliya ew dî bû. Camiya Teknolojî Qismul Muderrisîn Sînayîn em çûyne wêrê. Talebê zîrekê di hemî edadî sînaeta li hemî Iraqê dan ne wêrê. Li wêrê em çûyne wêrê. Dîsan manê Bexda piçekê wa dîr bû bû me. Em jî gelek mal dîr neketibûyn. Wala nisbet min gelek muşkile nebû bes hevalên min min hest pê dikir ku hest bi xerîbiyê dikin hest dikin ku ya yê dîr keftên mal hindeka tebîî nebûn. Vêca em wextê çûyîne Bexda jî me dewam kir qismê daxilî nebûn çûyîne qismê daxilî sala yekê. Em otêla bûyn em çûyîne nik hevalan nivistîn hevalê xwe qismê daxilî bê ku me xurfe hebîtin. Vêca carekê bîna otêl de ve em xurfekê bûn em şeş nefer bûn otêlekê de. Otêlê çar textê de bûn. Her rû dûra du şme bûn em erdê nivistîn. Ez carekê texîr hatim ber camîyê. Ber xwe demê heval me çanta xwe hazir kirîn. Gotî yê li hêviya min îtîfaqa xwe ya kirî dê tenazulê ji kulliyê kin. Dê çine mehedê li Mîsil. Çimkî mehedê nêzîkê mal e û mesref jî kêmtir e dê çine wêrê. Hêviya min bûn. Ez jî hatim ve gotina min wela me îtîfaqeke wisa nêwe kirî da biçîne Mîsil. Min jî gotê hîn bi xêr biçin ser çava. Gote min tu? Min gotê ez ê li kulliyê û min qerar da çar salê dî ez mihendis bim. Gote min te îmkaniyatên madî hene ku tu bixînî? Min gotê wellahî îmkaniyatên min madî neşê tewe baştir in. Îhtîmal ew wekî hewe bim hin zêdetir in e. Bes ez ê amade me hedîqe kwêrê bûm. Got ez ê amade me nav hedîqenê binvim û ew nanê metam tovêjin çimkî xwe taneke wî nanê bînim me derve bixwim. Bes ez neyê amade me xwendinê bihêlim. Û hîn bi xêr biçin ser çavan gotê. Wextê min vegotiyê, rastî tecrübe wan hemî ya çêbû. Hemî rîç nexwarê û berdewam bin xwendinê û vê gavê hemî hindek çawa midîrê daîran e û muhendisê dikevnin vê gavê di hûkê de û bes êk ji wê yê çûye ber rehma Xwedê şehîdê yekêtiye vê gavê. Ekê dîtir hemî mewcûd in. Yê Kurd kama Dihûkê em pênc kes çûbûne camîayê. Ez bûm. Yekî digot yekî yê li camîa Dihûkê dibêjinê Cafer Îbrahîm Salih. Seîd Îsmaîl Fendo ew îzo xwe bû emrê Xwedê kir şehîdê Yekîtiyê vê govê û Hesen Muhammed Marûf yê Birîfkan ye nûke jî eleqe dimîn gel wî gel hemiya xweştir in yê yê Birîfkî ye tacir e vê govê. Wela wê rê jî eleqet min hemiya yanî em wekî biroyê êk bûn em eleqet me dixweş bûn gelek. Pêk ve xwe digeriyan hatin û çûn û hatin û çûneka geleka tebîî eleqeya tebîî me hebûn pêk ve. Bi rastî ez xwe min hest ebeden min hest hindê nekiriye ku êkê yanî unsuriyetekê şovîniyetek beramberî me hebîtin. Bes êk tişt hebû. Duya em besî bûn. Ez ez jî besî nebûm. Sê car ez êk gazî kirî min gotiye min dê biye besî. Min jî gotiye ez nabimê û nabimê ama min nevêt ez siyasetê bikim û min nevêt ez hizbayetiyê bikim û ez ger çi hizba jî nînim. Û min husn hindê xwe xilas kirî. Heke wekî dî wekî teserufeke şofînî beramberî min hat bide kirin an mesela muderesekî muharebe me kiribîtin ez pê nehesibê me ebeden. Min hest pê nekiriye. Yanî wî wextê de jî cidiyet hebû di xwendinê de û nîzameke xwendinê rêk û pêk hebû. Saet heşt tê spêdê me em dewamê bûn heta saet pêncê êvarî teban. Bes ne hemî roja fûl muhazere bûn. Bes muhazere hebûn saet heşt û hebûn jî heta saet pênc diman. Em îsal dewamê ve girêdayî bûn û hizb yanî hizbatî sê cara gazî me kiribû ku bime hizbî. Bes wekî dî çi îsraca dî tir nebû. Xwedê êk ji bo me teswîr nê teswîr jî min şer da navê Ebdulkerîm Nerîman bû. Yê şehîd bû, şehîdê Yekîtî ye, ser cihazê Yekîtî bû. Kerkûkî gel me hebû navêkî Hesîb bû, Sabah Kakasor bû. Ev e Xaneqînê yek hebû digotê Ebdulstar Heme Bawe û hêşta jî hebûn bes hemî navê hemî bîra min nînin. Ew pitir rastî pitir meseleyê qewmî pitir bêt axiftin pitir behdînî ya. Em behdînî zêdetir wekî gundî kanî bûn piçekî yanî heta eleqatê dixwe digel xelkê di jî. Em çar sal li Bexda bûn me eleqe digel xelkê Bexda nebûn. Ew wan jî eleqe digel xelkê Bexda nebûn bes nav me de ew zîrektir bûn yanî îctîmaîtir bûn. Pitir behsê siyasetê û siyasetê û hizba û pitir dikir. Me gelek behsên dê nedikir.